Ji bernameyeka din a Dengê Civakê ev dem û hemû demê xweş bînerên hêja. Em vê hefteyê li Amedê dibin mêvanê mala we. Em ê ji xelkê bipirsin ka daxuyaniya Hevserokê Giştî yê dem Partiyê Tuncer Bakirhan ku eşkere kir wê Rêberê PKK Abdullah Ocalan ji bo çareseriya demokratîk a pirsgirêka Kurd bangeka dîrokî bike. Derheqê vê yekê de çi difikirin? Nêrîna wan derheqê vê yekê de çi ye û wê vê peyamê çawa pêşwazî bikin? Bernama me dest pê dike bînerên hêja. Pêvajoyek heye, sûrecek heye nav lê nekirine. Tartişma gengeşe li serê tê kirin. Aliyê Kurdan jî dibêje dewlet gav navêje. Hûn çi hêvî dikin ji vê sûrecê? Em hêvî dikin ku başî hebe, bi hev re îsanetî, saygilî. Ew jî kurmanc e, kurmanc jî ew e. Wana her du qîmeta hev bizanibin. Bi lêxistin û kuştinê tu car tiştekî nabe. Bi qaba quwetê tiştekî nabe bi kuştin û em dixwazin bi însanî, bi kultura her kesî, bi fikra her kesî, bi her kesî re em hevaltî bikin, xeber din. Sûreçkî baş çêbe ji xelkê me re, însanê me re em wî dixwazin. Tuncer Baqilan Hevserokê dem Partiyê eşkere kir ku Abdullah Ocalan wê bangeka dîrokî bike, ji bo vê haziriya dike. Hûn çi dibêjin ji bo vê banga Ocalan, hûn çawa dibînin? Ez bawer dikim ew tişkî pir baş çêbe. Zaten amaca wî ku însan bi hev re alîkar bin, bi hev re biratî bin, bi hev re xweşik bariş çêbe. Bi wan îşa dixwaze. Ew jî dixwaze, em jî dixwazin. Em jî naxwazin eger kuştin û xerabî û milet mexdûr be, sixintî çêbe, em jî naxwazin. Ew jî naxwaze. Niyeta wê jî wisa ne. Evê xelkê jî pir bin destî kişandiye. Pir tehde li wan hatiye. Pir perîşanî bûne ji warê xwe, ji mala xwe, ji ciyê xwe. Avêr bûne çûne pir tişt çêbiye. Ji ber wê yekê ez dixwazim ku alîkarî yanî ser başiyê, ser tiştê baş yanî ser bê kuştin, bê ew qeba. Tabî ji bo ku ev çê bibe niha tu li zimanê ê îktîdarê dinêrî zimanekî gelek neyînî bi kar tînî, zimanekî nexweş di xeber didin. Ê hewce nake îktîdar, dewlet gava biavêje û tiştê xweş bêje. Belê gerek bavêje, gerek zaten navêje vî şiyanê nabe, gerek bavêje dewlet jî gerek, dewlet demek yanî ji kurman re jî, ji ereba re jî, ji ecaman re jî, ji zaza re jî, ji laza re jî her dewlet ji hemiyan re jî serê wan hemiye ye, gerek ji hemiyan re jî alîkar be, gerek gavkî ewa din kurmanc bavêjin ew gerek deh gav bavêje, ew başî çêke ku van însana Mexdûr nebin, ew nebin. Li Tirkiyê li Bakurê Kurdistanê pêvajoyek heye tê axaftin, gengeşe li serê tên kirin. Lê nav lê nehatiye kirin. Hevdîtin jî bi Abdullah Ocalan re tên kirin. Hûn hêviya we ji vê sürecê çi ye? Hûn çi dixwazin? Wele hêviya me em hez dikin aştî çêbe. Ew e xûn nerije. Em hemû birey hev in. Te re bêjim yanê em jî vê axê de dijîn. Bav kalê me dîrokê de em li vê derê bûne, li vê derê mirine. Em hez nakin yanê şer çêbe. Yanê hêviya me ew e ku aştîke baş çêbe. Cara milet hev nexapînin. Yan bi xapandin îş nabe. Carekî xapandin, du cara xapandin nabe. Meriv em bi hev re dijîn. Ev axa Mezopotamyê ye. Mesela têra me her kesî heye. Çima aştî çênebe? Em hez dikin hêviya me ew e ku aştîke baş çêbe. Her alî ana gorî xwe. Yanê mînanî bira bi hev re bijîn. Peki Tuncer Bakirhan açıklama kir, daxuyanî da, got, Abdullah Öcalan xwe ji bo bangeke dîrokî hazir dike. Hûn çi hêvî dikin ji vê bangê? Walla yanê ez bêjim niha tiştê ku me nizame gereka min heqî de tiştekî neaxive. Em ê jî hêviya wî bisekinin çika çi dibêje. Yanî hûn li bendê ne ne wisa? Li bendê ne belê em li bendê ne yanê Bîjna Xwedê tiştekî baş çêbe. Yanî Abdullah Öcalan jî yanî mesela di vê rêyê de hetanî niha berxwedan kiriye jî hinde însan hatine heyata xwe winda kirine. Ji te re bêje mal şewitîne, gund şewitîne, însan ji ciyê xwe bûne, derbeder bûne. Di kolana de perîşan in, nan tune bixwin. Yanî ev halê me yanî halê Bakur jî, Başûr jî, Rojhilat jî, Rojava jî halekî baş nîne. Baş e, em qala hûn dibên gereka çê be xweş be, Abdullah Öcalan jî dibêjin wê bang bike. Ê hewce bi gavên çawa ye, hikûmet gavên çawa bavêje? Wele hikûmet qe heta niha tu tiştek navek lê nekiriye. Ne gotiye erê ne gotiye na. Baxçelî hat destê xwe da milet parlamentoyê de. Yanê Baxçelî jî êdî yanê jiyana xwe emrê xwe sonê dike yanê. Peki na hikûmet, îktîdar, Erdogan, Serokkomar dibê gavekî çawa bavêje ji bo ku xweşî çêbibe? Serokkomar bêje em hemû birê hev in. Yanê em çira şer bikin? Em ji bo çi şer dikin niha? Em ji bo şer, şerê me ji bo çi ye? Yanî em jî însan in. Kurd jî însan in, Tirk jî însan in, Ereb jî, Ecem jî, Êzidî jî, Mesîhî jî hemû bira bi hev re bijîn. Yanî bira demokrasî hebe, bira mafê însana hebe. Yanî dinya ça dijî bi hev re? Amerîka 1000 heb milet heye. Çira axa me de mesela were xûn narije axa me de xûn birije. Her kes bira qebûl bike, her kes jiyana wî çabe bira ane gorî jiyana xwe nava demokrasiyê de jiyana xwe bike. Kes qarşî kesekî nebe. Bira qanûnê wisa dexin. Bi hefsa, bi zîndana, bi ji te re bêjim kuştinê însan xilas nabin. Mesela ew jî êdî hetanî niha mesela 20 çend sal e Erdogan li ser text e mesela îktidar destê wî dane. Gereka ew jî mesela tiştekî dîrokî bike ku piştî wî millet bêje Xwedê rehma xwe lê ke. Ji bo ku baweriya we were ne? Tabii ji bo bawer me were mesela ku îro bêje erê sibê dîsa mesela millet ra bi hukmê eskeriyê bi hukmê ew ê bike nabe. Bi gereka mesela aştîke mayînde çêbe yanî. Ez benî niha li Tirkiyê pêvajoyek tê axaftin, nav li vê pêvajoyê nehatiye kirin. Hûn çi hêviya we ji vê pêvajoyê çi ye? Hûn çi dixwazin pêk werin li Tirkiyê? Yanî hingî cumhuriyet hatiye avakirin zaten Kurd jî Tirk jî hemberî aşitiyê ne. Aşitî hewcedar e ku aşitiyê çêkin yanî ha. Yanî xilasbûna wan tenê ser aşitiyê. Aşitî çênebe xilasbûn tune yanî. Eva civata jî xilas nabe yanî. Eger ku aşitî çêbe yanî hem hêla aboriyê de hem hêla perwerdehiyê de hem hêlê dinê de civakê pêş pêş biçe yanî. Fikra me. Tabii aşitî xweş e, tiştekî xweş e. Ê mafê Kurda jî hinekî heq nîne. Ziman, nasname ev were nasîn, mafê çandî, zimanî, nasname were nasîn. Tabii ki yanî eger ku aşitîk çike gereka bingeha yê tijî bike yanî. Em bêjin aşitîkeke vala kêrî tu kesî nayê yanî. Kurd jî evê qebûl nakin yanî. Yanî sedsala 21emîn de hîn jî zarê Kurda bi ziman zimanê xwe yê zikmakî perwerdeyê nabînin. Ev pirsgirêkeke mezin e yanî. Yanî ji vir deh sal şûn de zaten ku bi zimanê zikmakî perwerdeyê nebînin yê 100% wene asîmîlekirin. Yanî ma yanî şertê yekemîn gereka mafê zimanê zikmakî were danîn. Peki hûn hêvî ne ji vê sürecê? Ez hêvî nînim ya. Yanî pêvajoya aşitiyê cara duyemîn e tê ceribandin. Yanî cara yekemîn de tişkî jê deneket. Ez bawer nakim vê de jî tiştekî jê dekeve yanî. Ama helbet sedemê xwe hene tu ji bin jê ne bawerî ne wisa. Tu dibêjî gereka gav avêtinên mezin were kirin. Şênber hebe li olê. Tiştî şênber heme ku bi çava bivînî. Tê bêjî ha tiştek tê çêkirin. Lê bi min li gorî min tişkî vala ye yanî. Weke balonekî vala ye yanî. Tu derdiyê tê re kî biteqe. Wala süreç baş nine yanî me dixapînin yanî başka xêr ji xapandinê tiştek tune ye yanî. Dibê süreç dibêje qayûm davêje ser belediya. Miletê digire bin çava. Ê ka vê sürecê çawa çêbe? Boy bariş ka bariş ku derê ye? Ne wisa ye. Yani bariş tişkî awa tune ye yani bi çixariya xwe ye ew zî. Li gorî te çawa çêdibe bariş muzakere? Yew bariş anca bi serokatî re xwe berde. Bi wî re muzakere bikin ew bikin süreç çêbe yanî ew e baş e. Wekî din tu dibê zehmet e yanî. Zor e tabî ma bi ekê çênabe gere bi wî çêbe yanî. Aktorê vî ew kî ew e. Em Mervat kare vê jî bêje du cara heyet çû hevdîtina wî piştî ku daxuyaniyê wî kurt belav kirin hêvî neket nava xelkê xelk hinekî hêvî da xelkê ne wisa xelk pê bawer e. Tabî xelk wî bawer e tabî ew çi bêje xelk baweriya xelkê bûye yanî îro 90 95 baweriya xelkê pê ye yanî pênc em bê 5% belkî bawerî tune be ew Zata ew belî ew ji kîja partî ye, ji kîja ew ke. Tabî. Vê çaxê wezîfe dikeve ser milê kî, kî gereka gava bavêje? Gava gere Tirkiye bavêje yanî. Tirkiye tişkî navêje kî. Tirkiye pêvajoyek tê axaftin, li Bakurê Kurdistanê tê axaftin. Helbet bi hevdîtina li Îmraliyê dest pê kir. Nav lê nehatiye kirin. Her kes li bendê ye ku nav lê were kirin. Hêvî û bendewariya we em dest pê kê bipirsin ji vê pêvajoyê çi ye? Hêviyê me mezin e. Demekî pir dirêj e. Di vê erdnîgariyê de pevçûn, şer û êşa dayika, rondikên çavên dayika her tim bariya, xwîn rijî. Ji ber vê yekê jî divê ku çareseriyekî demildest bê destxistin. Ji ber vê yekê jî mane û wateyekî mezin em didin vê pêvajoyê. Em hêvîdar in ku di vê pêvajoyê de bi raya giştî û bi em bêjin gelên me berxwedêr di vê pêvajoyê de encamekî baş ew ê derxînin. Hevserokê dem Partiyê Tuncer Bakirhan daxuyanî da li kom civîna partiya xwe da got, Abdullah Ocalan xwe hazir dike, amade dike ku bangeke dîrokî bike ji bo çareseriya demokratîk a pirsgirêka Kurd. Hûn vê yekê çawa şîrove dikin? Heke ku daxuyaniyeke wisa were eşkerekirin ji raya giştî ya dinyayê re, hêviyê we jê çi in? Bi rastî Îmralı di vê pêvajoyê de ya mifteyê yanî em bêjin çareseriya mifteyê wê derê ye. Ji ber vê yekê jî banga Îmraliyê ez bawer dikim ji bo hin gav avêtinê de cihê girîng digire. Hema gav avêtin Kurd dibêjin van me gavê xwe avêt siyaseta demokratîk divê van gava davêjin. Va dibêjin Îmralî jî gava davêje. Lê bes gavneavêtinê jî dixin ser milê îktîdarê. Îktîdar dibê bi wezîfeyeka çawa rabe, bi roleka çawa rabe? Îktîdar vê gavavêtinê weke êdî astekî mecbûr mayînê de tev digere. Ji ber vê yekê jî divê ku ne ji bo mecbûrbûnê, ji ber ku em bêjin 100 salan e Kurd nasnameya xwe, hebûna xwe, statûya xwe dixwaze û bê naskirin hewcedariyekî bi vî rengê heye. Wala ev pêvajo eger rastî biço serê baş e. Feqet ez bi xwe ewqa umûda min tune. Ji bo çi umûda min tune? Yanî vê welatî de ewqa sal şer hatin kirin, ewqa însan mirin, ewqa qetil bûn, ewqa însan gelek caran gotin em agir rawstin dîn bikin û em em bi hev re bibin birê hev û em nizanim em çi bikin tu carê neçû serê. Îcar eva pêvajoya zî tiştê tune ortê de yanî madem kî pêvajoyê qaseke hikûmet bije yanî qaseke Devlet Bahçelî û ew ê dinan zî bijin. Bijîn kî vê pêvajoyê de em tu talebek nakî sadece gere çekê xwe dayînin vana û ji xwe bên ronî kin. Wisa dibe li gorî baweriya we, texmîna we? Yanî muzakere sürecî wisa dibin? Na, tu cana dinyayê de muzakere sürecî yekî ewa tinekî heta na. Ev ya muzakere sürecî nine. Ev ya mesele Kurd zî nine. Em nekî nave. Tucer Bakirhan jî dibêje Abdullah Öcalan wê bangeka dîrokî bike. Hûn dibêjin çi ser derheqê wê? Wellahî em jî em jî dixwazin bila banga xwe bika panzdeh sibatê de em bibînin banga wî çi ye, îca dewlet banga wî çawan mêze dika. Yanî em ê rastî banga wî çi ye, banga wî carê ketû bi me bû mesela çareserkirina mesela kurd bû. Gere anayasa xwe bigewrînin, gerek henî ser ziman henî xebat çêbibû, henî tişt bên kirin, gere hepisxanan hemû vala bikin. Dinya xwe de însanê rewşenbîr, welatparêz, însanê xwendewan hefsan dane, zîndanan dane, hundiran dane. Her kesî sal 40 sal e. Ne vana hemû sureca vê pêvajoyê ye. Îca vana tiştê tine bû tê pêvajo çi bûbû yanî gorî wê yanî pêvajo diye tiştê tine. Ama em ê bibînî panzdeh meyê de ez dîsa bijim ez ê bijim ana vana Tuncay Baqirxan ewa bijê ew serokê partiyê wan ew çi Hatemoxlî ew tiştkê dinan bijê yanî mesele hêja ne diyar e. Hala bila carê vê daxuyaniya xwe Abdullah Öcalan bika. Ez bim, ez piştê wî şûne demê da bim, ez çişim nava xelqê, nava gel, bijim kî way daxwaziyê vana ev ya ye, ev ya ye, ev ya ye. Hemleyekî wisa dane destpêkirin diçin nav xelkê. Îcar îcar ez dixwazim vê jî bipirsim. Di demeke wisa de rol û risteka çawa dikeve ser milê îktîdarê, hikûmetê, dibê gavên çawa bavêje? Yanî gorê min temamî oynek e. Çima oynek e? Gorê min, yanî ez ne bawer im, mesela wan Rojava de temamî Kurd li wê nebin xwediyê statuyek. Tek ew e, derdê wan ew e. Başka tu tiştê tune. Dîqet bikin du tiştê yek Kurd nebû yek zî anayaseyê de gewrandinek çêbûbû parlamenterê demê biçin cara sisiyan bêjin Sayın Erdogan em carekê din zî dixwazin anayaseyê de gewrandineke bê çêkirin. Dîsa bibû serokê Okey. Serok Komarê welat. Komarê Tirkiyê. Ji bo wî ez du tiştan dibînim yek roja. Hewce nake ku îktîdar gavan bavêje ji bo vê pêvajoyê yanî hinek samîmî nêz bibe. Ya hewceyê ji xwe gere ewa bû. Yanî eger tu ji min bipirsî dinyayê de ana Îrlandayê de çêbûye, Ewropê de çêbûye, dinyayê de tiştekî ewa çê hatiye kirin çi ye? Lazim e hikûmet germayî çunkî xwediyê dawê hikûmet e. Xwediyê malê ew e. Xwediyê malê gere nik bavêje, wê guvenê bida, wê îtîbarê bida. Ka guven tune, guven çi ye? Baxçelî bije kî bila sîlah daynin û rêsê cumhur zî bije sîlahê xwe daneynin, em ê wan sîlaha wan ve bikî binê erdê. Yanî ev ya pêvajoyekî ew heye cana dinyayê de. Eger heye se kerem kin bêjin. Bila ji me yek derdê bila demlî zî bên bêjin. Yanî demlî zî ji xwe derketine sahneyê ja tiştê ortê de tine. Sê însan Sirî Sureya çûne Ehmed Tirk û Perwîn Buldanê girtine birine ya ew zî ew ew bijîn gere vana bû. Tiştê ew dibû pêvajoyê de kê dixwazî bêre ew yekê însanê ke gerçekten pîremêrê vê xelqê ye. Rewşenbîrê vê xelqê heye, ekîl însan ji wan re bijin heye. Hinekî rol û rist dikeve ser milê wan jî ne wisa? Nivîskar, siyasetmedar, hunermend, akademîsyen. Ez ewa bijim, ez ê ewê bijim. Bijim kî ekîl grûbiyek gere hebû, ev ekîl grûbiya rastî gere bi. Nakin, nakin. Wa dibêjin meydan vayê werin bikin. Ê nakin nine. Yanî tiştê tine ortê de kî bikin. Ana gava tiştê tine bû tu çi bikî? Ana pêvajoya dinê de Carê Dolma Baxçe nayê bîra we, Dolma Baxçê de henî dîtinan û xeberdanan û hala hala hev birin anîn, ew ê demê de ew ê ke çûn hatin Qendîlê hatin hemû wey neketin hundiran he? Yanî parlamenter nebû, hemû zê salan hefsê de nebû. Ji vê pêvajoyê hêviya we çi ye? Hûn çi dixwazin? Hêviya me înşallah bariş çêbê, înşallah wê başî çêbibê. Înşallah ew ê tişkî xweş çêbibe. Em hizkin tişkî xweş çêbê, biratî çêbê, ev şer biqedê. Ne esker, ne zarokê meydin neyên kuştin. Tev jî guneh ne, dê û bavê wan zarizar e. Milet perîşan bûyî, milet feqîr bûyî, tişkî tuneyî, îdare nabê. Çolix û çuxê me ewsa li kuçe mane, tev birçîna Xwedê zanî gerçek yanî ha. Eh. Wextka em dengbêjî kê ji birê xwe re bavê ser Diyarbekir. Ez ê pê bigirim. Ez ê pê bigirim. Yeka kurt kurt bêje. Tamam kurt. Kurala gam gareka Diyarbekir. Xoro maro. Gelo bira min dî mubadile min derketî min min vej li Diyarbekir lê çike bare. Bira wez ev destayî şev bigirin birevînin ez ê bavê ev Diyarbekir ve bira germe. Ev şevê sare. Min got qîzê mal mîrate nizamî salev çi derde çi dermane. Wele bîle dîle dikim nakim xewam naye Diyarbekir nave ciya taxa bira lê sirî sare oy oy. Temaşevanên hêja, em vê hefteyê jî li Amedê bûn. Me vê bernameyê li kuçe û kolanên Amedê ji bo we amade kir. Em vî awayî digihîjin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeka din her şad û bextewar bimînin.